Silav roj baş var baş hevan no çend uçe kuma amade kırna xwazim jara peşkeş bikim hevîdar mutev başın mutev xêratin hevanna kam hema dest pê bikin pêşî em biçin hevdîtinên di navbera Erdogan û Donald Trump de hene lê beriya wî nûçeyekî deqeya dawî nûçeyekî lezgîn heye em hema ji wara ragihînin Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi daxuyaniyekê beyan kir ku şaneyên çeteyên Daişê li dijî dewriyekê wan ya li bajarokê Mihemîdê ê Rojavayê Derezorê êrişekê pêkaniye Qesedê diyar kir ku çeteyan bi çekan êrişkirine pevçûn derketiye piştre çete vekişiyane di encamê de şervanekî Qesedê şehîd bû du şervan jî birîndar bûn. Mihemîde bajarokekî li Rojavayê Derezorê ye şer li wê derê pêkatiye wekî din Qesedê carekî din teqez kir ku ew ê di tekoşîna li dijî terorê de misogerkirina ewlehî û aramiyê herêmê de bi îsrar bin ew ê şerê xwe operasyonê xwe bidomînin hevandan. Ev laliyekî wekî din jî Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku ew ê 25 îlonê li koşka spî bi Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan re li hev bicive. Trump ev agahî li ser hesabê xwe Truth Sosyalê belav kiriye li gorî parvekirina Trump ew ê li ser kirîna balafirên Boeingê rêkeftineke mezin a F-16 û her wiha berdewamiya danûstandinên F-35 li ser van mijaran ew ê biaxivin parvekirina Donald Trump bi vî şiklî ye. Ez kêfxweşim ku roja 25 îlonê yanê piştî 5 rojê din li koşka spî mazûvaniya Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dikim. Em bi serok re li ser gelek rêkeftinên bazirganiyê li ser leşkerî em ê bixebitin, em ê li ser biaxivin. Di nav de kirîna balafiran heye wekî balafirên Boeingê wekî din peymanên mezin ên F-16 hene berdewamiya danûstandinên F-35 hene em li bendîne baweyekî erênî ev mesele bi dawî bibin. Pêwendiyên min û Erdogan dibe her dem gelekî baş bûne heta niha ez li hêviya dîtina wî me roja 25 mehê dibêje Donald Trump. Li ser eynî mijarê Recep Tayyip Erdogan jî diaxife tabî derdê Tayyip Erdogan em zanin çi ye? Derdê Tayyip Erdogan ew ê Amerîka vekişe ji Rojavayê Kurdistanê û her tiştî ji wan re bihêle mîna ku wê derê bêxwedî be tiştekî wisa tune ye. Kurd xwedî axa xwe ne, xwedî herêma xwe ne. Tayyip Erdogan di derbarê hevdîtina xwe ya li gel Donald Trump de jî got di hevdîtina xwe de em ê pêwendiyên me yên stratejîk yên berfireh gelek mijarên wekî bazirganî veberhênan yanê investissement pîşesaziya parastinê em ê guftûgo bikin. Pîşesaziya parastinê yanê kirîna balafirên şer û çek û sîleh û tişmiştê wisa îjar pêwendiyên me yên stratejîk jî ez dibêjim qey pîlan û projeya dereqê rojhilata navîn de ye rojava jî di nav de ye. Ez bar dikim ku hevdîtina me ya li gel Serok Trump di çarçoveya vîzyona me ya aştiya cîhanî ya hevpar de wê ji bo rawestandina şer û pevçûnên li herêma me bibe alîkar hevkariya di navbera welatan de wê xurttir bibe. Yani vana dest pêkirine hevanno ji xwe berê de wisa ye gotina aştiyê tiştekî ew qas pîroz weke aştiyê ji bo xwe weke mertal bikartînin yan jî ji bo êrişkirinê bikartînin. Niha piştî demekî em ê behsa axaftina Foze Yusuf jî bikin ji Rêveberên Rojavayê Kurdistanê mesela ew jî dibêje. Ji aliyek ve gef û tehdîtên dewleta Tirkiye hene li ser Rojava ji aliyek ve jî bahsa aştiyê dikin. Yani ev nakokî çi nîşan dide? Ev însanên derdora me însanên sextekar in, însanên dirûn e. Dibin navê aştiyê de dixwazin pîlan û projeyên xwe yên qirkirina milletan bixin pratîkê. Lê êdî zeman ne weke berê ye. Êdî kîjan dewlet bixwaze li gor dilê xwe qirkirinê nikare pêk bîne. Tiştekî wisa tune ye. Milletê Kurd xwedî îrade ye, milletê Kurd bixwaze di 24 saeta de dikare temamê Tirkiye serûbin bike. Tiştekî wisa tune ye. Yani dibe hêzek hebe ku hedê dewleta Tirkiye nîşan bide. Yani wisa nabe. Yani kesek ne ehmeq e, kesekî bi gotinên aştiyê naxabe. Ne wisa ye. Milletê Kurd ket daye, emek daye, xwîn daye, xwîdan daye, şehîd daye,
مال و ملکی خوش دستایه، اولاد خوازاروکی خوش دستایه، یعنی ویا از نبیشم ویا راستیه، راستی وسایه جبروی تو دستکفتێکی خو ناده، یعنی ji vê destkeftiyê veger tune tam berûva jî pêşveçûn heye, gav bi gav milletê Kurd ji aliyê siyasî ve bigihêje armancên xwe, armancên xwe yên siyasî ê civakî her çi dibe bila bibe. Ê min ezberê min hene hevanno, ez ê xwe diya xwe de îsrar dikim, hûn tev dizanin. Çar tiştê min ê esasî hene, ez tu jar ji wan tavîza nadim. Yek, ez viya bibêjim bila bibe weke sloganekî, weke şiyariyekî. Serweriya axa Kurdistanê dibe destê me da be. Asayiş, ewlekariya Kurdistanê dibe destê me da be. Pergala perwerdeyî ya Kurdistanê dibe destê me da be. Wekî dijî edalet. Baş e? Adaleta, pergala adaletê ya Kurdan dibe aydê Kurdan be. Ji ber ku adalet girêdayî qanûnên civakiyê jî, urf û adetanê jî. Mesele her tişt ne nivîskî ye. Vana her çar meselê bingehînin, merûv dikare bêje çar stûnên bingehîn, yê ku civakekî dike civak, merûv vana her çara nikare teslîmê dewleta Tirkiye bike. Wekî din merûv dikare biaxife. Li ser çi daxivî biaxife? Baş e? Adalet, serwerî, serweriya coğrafîk, perwerde û asayiş. Tu vana bi dest bixî temam e. Ji xwe otorîteya siyasî otomatîk dikeve destê te. Hevanno em hema bidomînin. Me çi gotibû? Hevdîtina Donald Trump û Erdogan bi vî şeklî ye. Bila hevû du bibînin, bila hinek biaxivin. Yani em tenê xewn û xeyalên Tayyip Erdogan ji wara dibêjin. Em texmîn dikin dixwaze çi bibêje Donald Trump ra. û amadeyê her tiştê xwe jî bide Donald Trump. Wekî din hevanno Dadgeha İdarî ya Bajarê Kölnê Almanyayê biryarekê pir giring da ku wê bandorê li ser kesên ku mafê penaberiyê dixwazin. Bi taybetî kesên ku ji Rojavayê Kurdistanê hatine, ji Sûriyê hatine dawa mafê penaberiyê dikin. Yani kesê ku tê dibêjin ya welatê min, li welatê min ewlekariya min tune ye, xeterî heye ku îşkence li min were kirin, xeterî heye ku ji ber ramanên xwe, fikrên xwe ez werim girtin. Di rewşekî wisa de hûn serî li Almanyayê bidin, dibe ku Almanya red bike. Mesela me ew e. Li gorî wê biryarê ji ber guherîna rewşa li Sûriyê, êdî kesên ku serî li penaberiyê didin, wê baweyekî otomatîk mafê wan li welêt neyê qebûl kirin. Yani were red kirin. Ev biryar rê li ber hikûmeta Almanyayê vedike ku dozên penaberan zûtir red bike. Doza ku bû sedema biryarê heye, niha ji ber ku emsal pir mühim e hevanno, numune, biryar pîş nirxandina doza serlêdanekî yani kesê ku serî li penaberiyê daye, kesekî Kurd e, xelkê bajarê Hesekê ye, Rojavayê Kurdistanê, di sala 2023 de serî li meqamên Almanyayê dabû. Wê demê doza penaberiya wî li ser bingeha vêyekî bû ku ji aliyê rejîma Esad ve gef li ser jiyana wî hebû. Îja rejîma Esad ji ber ku tune ye, ev gefa li ser jiyana wî jî radibe, otomâtîkmen mafî wê penaberiyê dikeve. Dadgehê di biryara xwe de da zanîn, niha rewşa li Sûriyê guheriye, ne hikûmeta li Şamê, ne jî Rêveberiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê gefê li jiyana wî naxwin. Ji ber vê yekê dadgehê biryar daye ji nehopê ve her kesê ku ji Sûriyê, ji Rojavayê Kurdistanê diçe Almanyayê bawekî otomâtîk mafê wan li welêt ew ê nebe garantî. Yani mafê wan wê neyê parastin. Wekî din kesên ku serî li penaberiyê dane yên Kurd diyar kirin berî rûxandina rejîma Esad daxwaza mafê penaberiyê kiribû lê niha meha Nîsana îsal bersivekî erênî wernegirtiye, daxwaza wî hatibû red kirin. Ev biryara dadgehê derî li ber hikûmeta Almanyayê ve dike da ku baweyekî hêsantir, lestir biryara redkirinê li ser dozên koçberên ji Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bide. Ev mijarekî mihîm ez dibêjim, merû dikare li ser bisekine, merû dikare îtiraz bike, bawekê giştî, ji ber ku kesên Rojavayê Kurdistanê ana di vê rewşê de eger vegerin Şamê, Helebê yan jî bajarên din, dibe ku xeterî li ser jiyana wan hebe.
Radvan Malatya ve Herebi gelek spas dikim. Hevan no. Naha Serokkomarê Demkiyê Sûriye heye Ehmed El-Şara ew jî li gorî hişê xwe, li gorî mantıqa xwe dixwaze hinekî gef û tehdît li Rojavayê Kurdistanê bike di ser Tirkiye re. Mesela nabêje em ê êriş bikin, dibe dewleta Tirkiye û êrişê Rojava bike. Yani bixwe mîna ku bekçî ku derê Ehmed El-Şara, yani bekçî ku derê. Yani Serokkomarê dewletekî çawa dikare ji beşekî welatê xwe re bibêje, ya beşekî welatê wî ku ew dibêje ka em warin bibin yek, em daxilê hev bibin, tevlî hev bibin. Yani çawa dikare bibêje eger qesê de daxilê artêşa me nebe dewleta Tirkiye wê êriş bike. Mesela veya bêhurmetî ye, veya bêexlaqî ye, veya bêşerefî ye. Merû tiştekî wisa nikare bêje. Nabe yani. Nadibe. Serokkomarekî mesela anha mîna ku berû çawa bêje yani fiq nake welhasîl we fehm kir. Yani serokkomarekî welatekî û hemwelatiyê xwe bi welatekî cîran tehdît bike. Wisa dibe? Niha Serokkomarê Iraqê rabe ji Kurdan re bibêje eger hûn wisa nekin Îran wê êrişê we bike. Ma tu çi? Tu çi? Ji ber vê yekî bi vanara merûv nikare bibe yek, bi vanara merûv nikare li hev bike, bi gef û tehdîtê em nikarin bibin yek, em êsîrê berdestê we ninin, em vê muameleyê red dikin, li rûmeta me gurûra me dikeve, tiştekî wisa nabe. Yani hinekî aqilê xwe bînin serê xwe, hinekî hurmet bikin ji Kurdan re. Her kes divê fêr bibe vê dunyayê de ji Kurdan re hurmetê bike. Hem Kurd di nava xwe de ji hev re hurmetê bikin, hem miletê cîran. Tayyip Erdoğan dibe, revebirên dewleta Tirkiye dibin, çete meteyên wekî Ehmed El-Şara dibin, vana ji Kurdan re dibe serî dayîn. Hurmet bikin. Dewleta Tirkiye mecbûr e serî dayîne ji ber ku sûcbar e. Ji destpêka Komara Tirkiye vir ve vana sûcdarin li hember milletê Kurd. Destpêkê ve divê lêborîn bixwazin serî bitewînin. Wisa kes li gor dilê xwe were eyar bide Kurda bi vî şeklî êdî em nikarin rakin. Nabe yani. Ji were jî silav û rêz hevan ez peyamê wê jî dixwînim ji aliyek ve hûn her hebin. Bo we jiyan xweş e, bi hebûna we jiyan xweş e. Ji bîr nekin hem bibin abone hem bibin endam ve vê kanalê pêş bixin. Ez tenê wî ji were bêjim. Niha ev Ehmed El-Şara çi dibêje? Ya tiştê pir xirab nabêje. Tenê tehdît dike. Tenê tehdît dike, tiştê xirab nabêje. Ehmed El-Şara amaje pê kiriye ku eger pêvajoyê entegrasyona Hêzên Sûriye Demokratîk qesede pêk neyê heta meha kanûnê, meha danzdan dibe ku Tirkiye müdaxeleyekî eskerî bike. Yani ew jî li gorî xwe gef dixwe. Ehmed El-Şara li Şamê bi pisporên Sûriyeyê yê navdar yên cîhanê re civiya. Ji Tirkiye tenê dîrektorê lêkolînê Ömer Özkıcılık hatibû vexwendin ew tevlîbiye. Tabii me ev nûçe ji milliyetê girtiye di derbarê civînê de agahî parvekirine. Yani ez bawer dikim ev agahî ji kesê beşdar hatiye girtin ji Ömer Özkızıcılık. Çi navek ecêbî ye. Ehmed El-Şara di wê civînê de qaşo gotiye piştî 6 salan wê serokkomarekî Sûriyê cara yekem tevlî li jineyê giştiya Netewek bî bibe, ev yek qonaxeke nû ye. Êdî beşeke ji sîstema navnetewî ye, bi cîhanê re êdî entegre bîye. Tu tiştekî ji lihortê tune, tenê xewnan dibînin. Yani ji sê parên Sûriyê parekî di destê Rêveberiya Xweser de ye, eleqa wî bi Şamê tune ye. Ehmed El-Şara eleqa wî bi Elewiyan tune, bi Durziyan tune, bi vî halê xwe pejmûrde radibe çi Netewek bî axaftinekî dike, li gorî xwe xewnan dibîne. Ev xewnên dewleta Tirkiyeyê jî tiştekî wisa tune. Rewabûna wan niha tune ye. Wekî din diyar kiriye ku êdî beşeke sîstema navnetewî ye bi cîhanê re entegre bîye. Şer li wê derê axifiye gotiye Sûriye êdî ne welatekî ye ku madeyên hişbir, penaber, terorê îxraç dike.
bazirganiya madeyên hişbir ji sedî not hatiye rawestandin tevê ku pêvajoya avakirinê dest pê nekiriye jî hêjî milyoneke penaberên Sûriyeyê vegeriyane. Di derbarê pirsên li ser danûstandinên bi İsraîlê re jî gotinên wî gelekî zelal bûn, dibêje yani eger hûn bipirsin ka ez ji İsraîlê bawer dikim ya na, ez bawer nakim ji İsraîlê. Êrişên İsraîlê yên ser avahiyên serokkomariyê, êrişên ser Wezareta Parastinê wekî îlankirina şer bûne, tevî vê yekê jî ji bilî gihîştina peymanekî, rêkeftinekî ewlehiyê ya bi İsraîlê re tu şansê wan tune, Sûriye dizane çawa şer bike lê êdî şer naxwaze. Yani Sûriye çi zane şer bike, çima şer naxwaze. Wana jî ji xwe re li gorî xwe pesnê xwe didin. Yani li hember İsraîlê em zanin şer bikin lê em şer naxwazin. Vaya gotinekî erê beriyan ha Rêzdar Murad Karayılan jî bawer dikim bikaranî bû. Yani em zanin şer bikin lê em naxwazin şer bikin. Yani wextê em naxwazin şer bikin nayê mane ku em nizanin şer bikin. Wekî din balkişan ser daxwazên Qesedê yên pergala nenavendîtiyê. Yani pergala ku nêzî federasyonê ye, îşaret pê kir ku ji ber yasaya hêjmar 37 ya Sûriyê, welat ji xwe ji sedî not nenavendiye. Civaka Sûriyê ji bo nîqaşkirina sîstemên federal vegavê neamade ye. Hemû daxwazên bi vî rengî di rastiyê de veşartina cudaxwaziyê dibin penaseyên cuda da ye. Yani tîne wê manê ku rêveberiya Xweser wextê behsa pergaleke nenavendîbûnê dike, yani dixwaze cuda be. Nenavendîbûnê ji xwe re weke hincet bikartîne. Halbikî ne wisa ye. Wekheviya Kurdan wek welatî prensîba min a sereke. Mesela Ahmed Şara gotiye di hevdîtina xwe ya yekem ya bi Mazlûm Abdî re gotiye eger tu ji bo daxwaza mafê Kurdan hatî vê derê qet zehmetî nekişîne. Wekheviya Kurdan wekî welatiyên Sûriyê prensîba min a sereke ye. Ez ji te zêdetir giringî didim mafê Kurdan gotiye Ahmed El Şara. Her wiha gotiye bi rêkeftina dehê adarê re cara yekem rêyeke çareseriyê ya ku Amerîka Tirkiye piştgirî didinê derketiye holê. Lê wî îfade kiriye hin baskên di nava Qesedê û PKK de pêkanîna vê rêkeftinê sabote dikin. Pêvajo hêdî kirine. Destnîşan kir ku tevî banga Öcalan ya ji bo fesehkirinê jî Qesedê xwe ji pêvajoyê dûr dibîne, statûkoya wê ya li Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo Tirkiye û Iraqê jî gefeke li ser ewlehiya niştimanî. Yani hebûna rêveberiya Xweser hem li ser Tirkiye hem li ser Iraqê qaşo gef e, tehdît e. Yani hebûna wan dixe xeteriyê. Eger entegrasyon pêk neyê dibe ku Tirkiye müdaxaleyekî eskerî bike. Ahmed El Şara gotiye dema Esad hat rûxandin, wan Tirkiye îqna kiriye ku li dijî Qesedê operasyon neke. Şans bide danûstandina ka hela çi dibe. Eger pêvajoyê entegrasyonê heta meha kanûnê pêk neyê dibe ku Tirkiye ji alî eskerî ve dest bi tevgereke eskerî bike. Vaya îddia wî ye, yani dibe min daye seknandinê. Min gotiye ji Tirkiye re wext bidin Qesedê heta ku entegre bibe. Evet. Ronî Ahmet mittifam nekir te çi gotiye? Mala te ava. Wekî din hevanno. Yani Ahmed El Şara anha dibêje eger hat fehm kir ez dibêjim. Wekî din hevanno. Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê bi daxuyaniyekê ragihand ku cîgirî Wezîrê Karê Derve ê Amerîkayê Christopher Landau bi tevî Wezîrê Karê Derve yê hikûmeta ve guhez Esad El-Şibanî hedîtin pêkanîne. Mesela vê derê de jî bêexlaqiyekî heye. Bê hebûna rêveberiya Xweser behsa qedera Qesedê û rêveberiya Xweser dikin. Veya ne rast e. Dibe mirov ret bike, mirov qebûl neke. Di daxuyanî de hate gotin ku hevdîtin bi amadebûna nûnerên taybetî ya Amerîkayê li Sûriyê Thomas Barak pêk hatiye. Wekî din Landau bi El-Şibanî re Esed El-Şibanî re
لسر پیکانینا پیمانا دهی آداره یا دنابرا حکمتا و گوهز یا سوریه و یا روژاوه کردستان دا نقاش کریه آگاهیین زیادتر نهاتن پاروکرن لی امزانن که ده درباره وی پیمانا مشهور یا دهی آداره دا نقاش هاتیه کرن که وی چوا به قصده وی چوا تبلی ببه رفه بریا خسر وی قدر وی چه ببه لگوری دا خویانی هر دو آلیان لسر سبروژا تکیلین دنابرا حکمتا و گوهز و اسرائیل ده تکوشینا لدیجی تروری پیشخستنا درفتین آبوری دنابرا شام و واشنگتن ده نقاش کرنه وانا اوتکارش خواه نقاش بکنه مسئله هر وها وزیر کاری دروی امریکای گوتیه پیشتی داخویانی سروک امریکای دونالد ترامپ یجبو سوکرنا جزایان درفته که دیروکیل پیشیا سوریه هیه کو دولته که آشتیانه خودی سروری دنابا خدا آوا بکن وانا همی اوسا و هر وها مسئله انتگراسیون جی نقاش کرنه یعنی انتگراسیون قصده از دوباره بکم جگوتنا انتگراسیون نکو حز نکم نفرت دکم بچو خستنا کردانه نخوشه کرد انتگری تو درکی نابن ancak bir şekilde mümküne zemine ki entegrasyonu avabı be ku evji medeniyet be hem el şara bi tevi çeteyn xwe hem Tayyip Erdoğan bi tevi çeteyn xwe Devlet Bahçeli bi tevi çeteyn xwe biçin ser wê zemîna medeniyetê hemî bibin însan bibin medenî haq hukukçiye adaletçiye fêr bibin û Kurd jî biçin ser wê zemînê bu şeklî entegrasyon dibe yani merûv dikare hevû du bibîne li ser zemînek hevbeş yani ê min bixwe hevanno rêveberên dewleta Tirkiye ne ji ber komkujiya Dêrsimê tenê Tayyip Erdoğan ji ber komkujiya Dêrsimê li ser navê dewletê lêborîn xwest ama terê nake Tayyip Erdoğan di dewra xwe de di nava 22 salan de 23 sal temam dibe 23 salan de gelek komkujî pêkanî heqaret li miletê Kurd kirine dibêje dawa miletê Kurd tune dawa terorê heye vaya bixwe jî heqaret e yani dibe tam berova jî bibêje mesela Tayyip Erdoğan hê tam negotiye hê tam negotiye ya dawa miletê Kurd heye ev millet divê were qebûl kirin rastiya vê milletê heye divê bi qanûnan were misoger kirin ew jî şîrîkê vî dewletê ne divê van rastiyan bibêje heta nebêje nabe yani wisa hêsanin ne yani ez nikarim pişo bikim yani ez nikarim divê rewşê de hê tiştekî li holê tune hê edaletciyê xwe nedîte hê mehkemeyekî çênebiye wana sûcdarin yani hê tiştekî li holê tune ez rabim ji vana re bibêjim bi rêz û ez gotina xweş bikim û destê xwe li pişta wan bidim û nikarim yani ji min nayê rastiya me rastiye ev însanên dest bixwînin destê wan di xwîna milletê Kurd de heye û eger îro 5 salin şer heye sebeb mantıqa wan e baş e sebebê şerê me ê bi dewleta Tirkiye re mantıqa wan e heta ku ev mantıq ji holê re nebe mana aştiyê tune ye divê mantıqa wan ji holê rabe name çima şer kir di rûyê vê mantıqa wan da wana van rastiyan merû mecbûr e bibêje hevan da nivîskarê me ê netewî rojnamevan Apê Musa Anter 20 Îlûna 1992 di diyan de li Amedê ji aliyê JİTEMê ji aliyê dewleta Tirkiye ve hat qetelkirin di 33yemîn salvegera qetilkirina xwe de bi pêşengiya Komeleya Rojnamevanan ya Dicle Firatê hat bibîranîn li gel malbata Anter rojnamevan û nerên partiyên siyasî rêxistinên civaka sivîl jî tevlî bîranînê bûn wêneyên Apê Musan ê şehîdên çapemeniya azad hatin hilgirtin di merasimê de Fexrettin Kiliç rojnamevan destnîşan kir ku Apê Musa serhildan hawarek bû di derbarê tekoşîna Apê Musa de tiş mişta got çi dibêje ji ber vê yekê ew dişibiya kulîlkî ku dibin siya darên çinarê de şîn dibin heta ku ew bixwe jî veguherî çinarekî ew serhildan
ew hawar domya ji ber ku di nava serhildanekê bi sedan salan de cih digirt, ew qêrîn bû serhildan, xîreta têkoşînê Kurdan bû, ew pênûsê rojnamegeriyê bû ku heqîqet dinivîsand, Kurdek bû, nivîskarek bû, rojnamegerek bû, rewşenbîrek bû, çinarek mezin ê Kurdan bû. Fexrettin Kiliçbal kişan ser jiyana Apê Musaya di derbarê mijarê de jî hin tiştên din lê zêdekirin li gotinê xwe. Dema Apê Musa li şikeftekî gundê zivîngê ji dayîk bû, pêj wê demê komara Tirkiye nehatibû avakirin. Tevahiya jiyana wî bi şahîdiya zordariya vê dewleta nû derbas bû. Apê Musa hêza çapemeniya azad mezin kiriye aniye heta van rojan. Ew li dijî hemû zext û zordariyan li ser piyasekînî, li dijî binçavkirin îşkence, gef û êrişan, gavek jî bi paşva navêt, serê xwe tu cara netewand. Di wan keliyên xwe yên dawiyê de jî pir baweyekî wêrekî li rûyê celadê xwe nêrî got madem dawiya vê dozê mirin e, bi xêr hatiye ser sera ser çawa. û di rêya tekoşîna milletê Kurd de jiyana xwe ji dest da. Hevano em jî wekî kesên ku di vê derê de ket emek didin, em hêvî dikin ne tenê ji bo bîranîna wan jî. Wekî ferdekî vê artêşa çapemenî em dixwazin ku hêjmara me zêde be, em dixwazin medya Kurdî pêşkeve, mezin bibe. Rojnameyên me, televizyonên me, kanalên me li hev zêde bibin, em bibin kanalên netewî ê milletê Kurd. Rastiyê, heqîqetê nîşanê milletê xwe bidin. Armanca me ew e, ancak bi vî şeklî mirov dikare rojnamevanên xwe êmîna Musa Anter, Apê Musa bi bîr bîne û li ser rêya wan bidomîne. Endama desteya serokatiya Partiya Yeketiya Demokratîk, Partiya Yeketiya Demokratîk pêdî û Foza Yusuf Axifî di konferansekê de hevgirtina jinan bingê havakirina edalet û demokrasiyê ye li Sûriyaya nenavendî û yekgirtî. Li wê derê axaftinekî kiriye, axaftinekî dirêj e, behsa gelek mijaran dike, behsa wekeviya jin mêr dike. Lê tiştek ku bala me dikişîne, mesela Foza Yusuf nakokiyên helwestên hikûmeta veguhez rexne kirin, destnîşan kir, hikûmet banga diyalogê dike, lê li ser medyaya dijîtal gotara nefretê bi pêş dixe. Ev jî perçebûnê zêde dike. Sûriye ber bi şerê navxweyî vedibe. Foza Yusuf got, aştî bi gefan dest pê nake, lê bi diyalogê dest pê dike. Rola dewleta Tirkiye li Sûriyê jî destnîşan kir û da zanîn dagirkeriya dewleta Tirkiye hê jî berdewam dike. Hikûmeta veguhez helwestekî zelal negirtiye. Daxuyanî gefên dawî yên Tirkiye ku dibêje ew ê êrişekî li ser herêmê pêk bîne, bi bîr xist got kanê çareserî, kanê diyaloga rastîna Sûriyê. Eger her tişt bi gefan pêk tê, aştî bi çavtirsandinê, bi tehdîtê dest pê nake. Bi diyalog, bi naskirina mafên hemû pêkhateyan ancak aştî dikare pêk were. Foza Yusuf her wiha diyar kir ku Bakur Rojhilatê Sûriyê piçûk e, hemû pêkhate komên tîne ba hev xwe ji terorîzmê, ji dijminan diparêze. Nasnameya wan biratî, demokrasî, jiyana hevbeş e. Divê mafên jinan beşeke bingehîn a her destûrek be. Destûrekê bingehîn. Ew jî bi vî şeklî hevanna. Axiftinekî xweş bû. Ez xatircewab bixwazim hevanna. Eger we tiştekî awerte pirsek ji min kiribe ez hema xatircewab dixwazim. Nîv saeta min temam bû. Mala we ava her hevim, bi xatirê we hevanna.